Li jêr rêkeftineke yekîneyên parastina geliyê PG û Liwayê Matasemiye Dijberiya Sûriyê ku piştgiriya xwe ji Amerîkayê werdigire, dê li bakurê Helebê operasyoneke veguhertina dilgirtiyan bi hev re pêk bînin. Û texmîne di çarçoveya vê rêkeftinê de YPG hin gundan li bakurê Helebê radestî heman hêzê bike. Navenda Demokratîk a Mafê Mirovan li Kurdistanê didaxuyaniyekê de ragihande ku di şevabûrî de YPG gundê Şêx Îsa li bakurê Helebê radestî Liwayê Matasim kir û li gorî rêkeftina ku di navvera her du aliyan de bi navveynkariya Amerîka pêk hat. Dê piştî bi serketina operasyona veguhertina dilgirtiyan, YPG hejmara gundên din jî yên ku di vê rêkeftinê de ne radestî Liwayê el-Matasim bike. Herûsa Navenda Demokratîk a Mafê Mirovan da zanîn ku ev pêşveçûn û rêkeftin pêk hat, piştî civîneke hevbeş di navvera rayedarên YPG û Liwayê Matasim de li gel amadebûna şandeyeke Amerîkî li Kobanê. Û li gorî heman jêderan, di çarçoveya vê rêkeftinê de dê YPG gundên Til Refet, Min, Xayîndexna, Mirêmîn û Şêx Îsa li gel hejmara gundên din li gundewarê Azazê, radestî Liwayê el-Matasimiye bi ser dijberiya Sûriyê ve bike. Lê fermandariya hêzên Sûriya Demokratîk dibêje ku dê ew ê wan gundan bi mercan radestî dijberiyê bike.